Endameke TEV-DEMê ragihand ku wê ew û Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li Cinêfê bicivin da ku danûstandinan bikin û dibêje Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê xwedane nerînek netewî ye û ji ber wê yekê jî nakokiyê wan gelek in. Endama Konseya Rêveber a Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM, Mizgîn Ehmed di hevpeyvîneke rojnamevanî de ragihand ku piştî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Cinêfê a Swîsrayê li gel aliyên biyanî civiya, di encama civînê de ENKSê razî bû ku li Cinêfê li gel TEV-DEMê bicive. Mizgîn Ehmed êrîşeke tund jî bire ser ENKSê û ew bi xwedan zihniyeteke netewî ya teng tometbar kir. Her wiha dibêje ku ENKSê ji şoreşê direve û biryara wê jî di destê Tirkiyê û Hevpeymaniyê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye. Mizgîn Ehmed ku di heman demê de li ser pişka TEV-DEMê endama Lêvegera Siyasî ya Kurd e got, Cinêf ne çareserî ye û nikare nûnertiya şoreşa Rojava bike. Ne mumkin e biryar li wir jî bên standin. Biryar tenê li Rojava ye. Navboriyê amadebûna TEV-DEMê ji bo tevlîbûna wê civînê anî ziman û got, Me ji aliyê xwe ve diyar kir ku em amade ne di van civînan de bi nûnerên ENKSê re bicivin. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê mercên xwe ji bo aktîvkirina li vegera siyasiya Kurd di civîna xwe de ya li gel dezgeha Intermediate û Democratic Program Institute yên taybet bi çareserkirina nakokiyan diyar kiribû û mercên Encûmena Kurdî jî ew bûn. Yek, encamên hilbijartinên şarederiyan rawestin ta her du alî bigihin rêkeftinekî ji bo hilbijartinên nuh. Di do rawestandina yasaya leşkeriya neçar ta rêkeftinek li ser leşkeriyê pêk bê. Sê, serbestberdana girtiyên siyasî û karê girtinê raweste. Çar, jinî avakirina komîtan li gorê rêkeftina Duhokê. Pênc, rawestandina karê revandina keç û kurên temenpiçûk. Şeş hêzên bi ser TEV-DEMê ve nêzîkî navend û ofîsên partî û rêxistinên kurdî nebin. Heft asankariyê ji bo dergehên sînorî yên di bin kontrola TEV-DEMê de. Heşt divê Duhok cihê civîna aktîvkirinê be. Ji ber ku TEV-DEM daxwaz dike ku ew civîn li ciheke din be, bêyî ku wê cihê diyar bike. Neh eger TEV-DEM ev merc pejirandin, divê civînek din li gel van dezgehên navbînkar yên li Cinêfê bên kirin. Piştî biryara hilbijartinan ji aliyê TEV-DEMê ve, Encûmena Niştîmaniya Kurd karê xwe di lêvegera siyasî ya Kurdî de rawestand, ji ber rijdbûna TEV-DEMê ji bo lidarxistina hilbijartinên şarederiyan. Piştî ku TEV-DEMê hilbijartinên şarederiyan li Kantona Cezîrê encam dan, ENKSê di daxuyaniyekê de ragihand, ku wê hemû karên xwe di lêvegera siyasî ya kurdî de û komîtên wê de rawestîne. Lêvegera siyasî jî yek ji xalên rêkeftina Duhokê bû û di 22 yê Cotmeha sala 2014 de bi serpereştiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di navbera ENKSê û TEV-DEMê de hatibû îmzekirin.